Entegrasyona demokratîk ku yek ji encamên peymana 29 ê Çileyê ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Sûriyê de hatiye destpêkirin, bi awayekî sist bi rê ve diçe. Ji bo naskirina rewşa dawî ya entegrasyona demokratîk û rêveçûna wê, yek ji rêveberên bajarê Kobanê Rûken Ehmed ji Rojava TV re nirxandin kir. Rûken Ehmed diyar kir ku şerê ku hatiye destpêkirin binasaziya herêmê hilweşand, entegrasyona demokratîk jî ji bo vê yekê yekane rêya çareseriyê ye. Şerê ku hate çêkirin binesaziya civakê hilweşand û ev ya jî hemî xizmeta civakê dike. Ev binesaziya ku hatiye hilweşandin xizmeta civakê ye. Bi hezaran însanê bêkar in. Civakeke bêkar be wê hilweşê ye. Ji bona ku ev civaka hemî li ser kar be û va civaka kanibe bi xwe debara xwe bike, pêwîsta pêwîstiya demce heye, pêwîstiya hevdu fêmkirinê heye, îrada naskirinê heye, pêwîstiyeke vî rengî ji bona me wekî çawa nan û av ji bona civakê pêwîst e, hewa ji bona însan hewa negirê çawa tê xenqandin, ev dem jî hewa ye ji bona civakê. Ji bona kanibe rehetbûnê bide avakirin û hin de jî ev alûziya heye bide rawestandin. Roken Ehmed anî ziman ku bi yekbûna gelan hemû cureyên şer têne rawestandin û aramî li herêmê serwer dibe. Wê yekbûna gelan wê hemî mirov kanê bêje êrişan bide rawestandine. Di serî de ji bona yekbûna gelê Kurd pêwîst e îrada xwe temsîl bike û ji bona tevahî gelê di herêmê de jî pêwîstiyeke wekî nan û av, wekî însanekî nexweş derman, derman e jê re. Her wiha Rûken Ehmed di dawiyê de bang li hikûmeta demkî kir ku li gorî peymana 29 ê Çileyê tev bigere û entegrasyona demokratîk pêk bîne. Em hêvî dikin bi taybetî ji hikûmeta demkî bizanibe aloziya Sûriyê çareser nabe ku hetanî demceke rast, demokrasî, îrada civakê nas neke wê di Sûriyê de ev aloziya neyê rawestandine. Gerek e hikûmeta demkî jî vê bizanibe. Dexta li ser îrada civakê pirsgirêka çareser nake. Kûr dike, redfe'la civakê kûr dike, unsuriyetê xurt dike, ji bona wê jî ev nahêle ku civak rehet bibe û demokrasî pêk were. Ji rêveberên bajarê Kobanê Rokan Ehmed di dawiyê de tekez kir ku eger entegrasyona demokratîk têk biçe, dê bandorek mezin li civak û gelê Sûriyê tavahî bike.